Egîtê Xwedo, Dê û Dêmarî. Beşa deha, dawî. Ew heftêk bû karê nediçû xebatê. Roja înê wê qirar da here, bigihîje xebata xwe. Lê sibê şebeqê karkerê êtîmxanê hat, xeber dayê ku Badalyan bi lez gazî wê dike. Karê texmîn kir ku Badalyan ji bo xebatê isa lez gazî wê nake. Tiştek vir heye. Dilê wê gelek caran wextê ku xeberên nebixêr dibîst, mîna teyrekî birîndar dipirpitî. Vê carê jî dîsa isa bû. Di rê de xwe bi xwe re difikirî û digot. Hebe tune be dîsa diya Îskender mektûb nivîsiye. Kerem ke karê, ew ê nû derê badalyan vekiribû, gava ku ew ji cihê xwe rabû berbirî wê hat. Çima tu sat hevev bûyî? Min şikir ji bo xêrê gazî te kiriye. Karê ku ew bîst, bîna wê di ber de hat, xwest bipirse lê badalyan ber giliyê wê de hat. Karê, diya Saşa wê telegraf şandiye ku tê. Ez ê sibê şebeqê avtomobîlê bişînim pey. Ew bi tiranê tê. Karê zûr bibû li çavê wî dinêrî. Xeber lê biriyabûn û bi wê rengê xwe qey bêje ji dîrektor dipirse ew çi şêwrê dide wê. Çima asa bûyî li min dinêrî? Ew tê bira ser çavan bê. Dê ye dixwaze kurê xwe bibîne. Bira bibîne. Badalyan got demekê sekinî li karê nihêrî dîsa dûmayî kir. Çi ye? Ditirsî ew ê kurê xwe hilde bibe? Ew yek e, bi texmîna min nav e. Berê ewlin ji bo yekê ku ew îdî xweyê mal hal e. Mêrê wê zara wê heye. Ya dida Saşa îdî mezin e, zewic e. Her tiştî fehm dike. Bixwaze jî ez wê yekê bawer nakim. Wê dîsa neçe. Ji bo ku tu êdî zanî ez çi şirove bikim. Niha karê, vegere malê, karê xwe bike, rasthatina dê û kur gerekî em rind bibînin. Seîdê şofirê me ez zanim, wê jî re her tiştî bêje. Gere isa bikin ku gelek merî berhev nebin, bo ku hemû jî bixwazin wê demê bibînin. Ji vir ez û Vîktoryayê em ê tenê bîn. Karê ji cem Badalyan xwe bi xwe jî nizanbû çawa hat gihîşte malê. Di pey vê şabûna mezin xebera hatina diya Saşa fikrên wê tevev kiribû. Gotin, şêwir şîretê Badalyan guman û qewa didayê. Wê bi xwe jî texmîn dikir û têr derdixist ku ew yekê nebe. Lê nizanbû çima dilê wê nerehet bû. Gelo Saşayê çawa diya xwe qebûl bike? Dê ku kurê xwe ha mezin zewicî bibîne wê çi bike? Sîsê û Îsko di oda xwe de bûn. Mal hevdayî şûştî veşûştî bû. Karê nedixwast nerehetiyê bide ciwanan. Rûnişt demekê fikirî. Paşê rabû merî şande pey Fata Xinamî. Hate hundir û nêrî wê Sîsê û Îsko hatine oda mezin. Sîsê taştê hazir dike. Dayê çima asanî? Tu tişt nebîye? Îsko dê tevevbûna wê nêrî jê pirsî. Sîsê jî vegeriya karê nêrî û bêseber heviya bersiva wê sekinî. Şikir tu tişt nebîye ezîzê min. Ewê Îsko hemêz kir li bi destê dinê gazê Sîsê kir milê xwe bi stî wê re bir û gotê. Sibê ji cê dûr mêvanê bîne mala me. Em gerekî karê xwe bikin. Li ser vê gotinê Îsko û Sîsê li çavê hev nihêrîn. Pêrepêra kete dilê Îsko ku pirs dereqa hatina diyawiyê helal dane. Îskender, dixwazim çavronkayê bidime te. Karê dest pê kir û him ji çavê wî nihêrî. Yevdokya diya te wê sibê bê. Demekê dîsa sekinî û ser da zêde kir. Tê bira ser çava bê. Sîsê sor bibû dê û kur dinihêrî. Saşa pey vê gotina dê nêzîkê wê bû ew hemêz kir û got, Erê dayê, tê bira ser çava bê. Lê diya min tu yî. Karê zûr bibû li çavê wî dinihêrî. Ji şabûna kela dilê xwe negirt. Hêsir tijî çava bûn. Sîsê li herda dinihêrî nizanbû çi bigota û çi bikira. Wê demê Fata diya wê jî di dêrî de hat. Wê hêsirên çavê Karê, Îsko û Sîsa perîşan nihêrî. Pî, Karê, Sîsê, ew çi bûye? Ewê got ha li Karê ha li qîzê nihêrî. Tu tişt nebûye xwişka Fatê. Şikir tu tişt nebûye. Karê got û ew da rûniştandinê. Bi xwe jî kêlekê rûnişt, hemû tişt jê re gilî kir. Karê û Fatê bi xeberdanê de ketin. Lê Saşa û Sîsê çûbûne oda xwe. Sîsê çend cara ceriband wî bide xeberdanê. Dîtina wî bizanbe gelo wê diya xwe çawa qebûl bike. Lê Saşa bersiva wê nedida. Pal da û hêvî bi wê kir ku wî rehet bihêle. Ew ê demê çi difikirî Sîsê tê dernedixist. Wê şevê ne karê ne Îskender rehet ranezan. Sîsê cara ewlin di nava vê heftê de Saşa madekirî dît. Ew ê deng nedikir, nedixwast tevî pirsê nefsa wî bibe. Tenê wî çaxê xeber dida wextê Saşa tu jê dipirsî an jî dixwast. Sîsê, çima isa kerî, xeber nadî? Şeva dereng Saşa jê pirsî. Tu fikrê xwe ve mijûl î, ez naxwazim te nerehet bikim. Hiş sewdê min di hişê min de tenê tu yî. Saşa got û Sîsê hemêz kir û demeke dirêj wan hevdu bernedida. Wê siba payîzê ya çik sayî hewa zivir bibû. Qiraviyê danîbû. Li her tiştî dihate kifşê ku rojê xweş be. Sibê şebeqê gişka zûtir Fatê hate mala karê. Bi ser çava re hatê xûçê karê hanga kursî jê re anî. Hela rûnê min êdî her tişt hazir kiriye. Wa saetekê şûnda wê Badalyan, apê Reşîd, Semend, Êvelîna Rûbênivna û Vîktoryayê bên. Lê ka birê Efo? Ew ê bi tev lawkan bê. Ka Sîsê li ku ye? Fatê ji karê pirsî. Wele ez xwe nahêlim ew sibê zû rabin. Ciwan in, bira xewa xwe hildin. Isa hî neke karê, ew yeka isa nîne. Bira zû rabe. Na xwişka min, ez zanim. Sîsa min bi xîret e. Lê ez nahêlim zû rabe. Wê rabe ji min re çi bike? Ne pez e ne dewar e. Lê Sîsê zû ve hişyar li ser piya bû. Ew li kêleka Îsko rûniştibû. Derheqa hatina diya wî de xeber didan. Îsko rabe, kincê xwe li xwe ke. Niha wê bên, berhev bin. Şerm e. Ew ê dûr dirêj li wî dinihêrî û nişkeva jê pirsî. Îsko, çi ew qas kûr difikirî? Qey tu tiştekî ji min vedişêrî, erê? Sîsê, ez tu tiştî ji te venaşêrim. Zanî ez çi difikirim? Çi Îsko? Sîsê bi terekî rast li çavê wî nihêrî. Ez di derheqa diya xwe de difikirim. Sîsê dîsa di terekî metelmayî li wî nihêrî. Ji rengê wê Îsko texmîn kir ku ew dixwaze bizanbe ka derheqa kîjan dê de difikire. Derheqa diya xwe ya û riz de difikirim. Min derheqa wê de te re qet xeber nedaye. Zanî çi Sîsê? Van 19 salî zêdetir e min diqetînin. Lê min ew hê nedîtiye. Hesîna dilê min, şirovekirina diya min e karê û mektûbên wê nîşan didin ku ew meriveka qenc e, dilovan û pak e. Ew ê ez neavîtime. Ew ê bo wextekê ez hiştime ba kara diya min ku here li tev bavê min şer bike. Qey bêjî tiştek ji nava dilê Sîsê qetiya. Ji wê gotina Îsko ew tirsiya, texmîn kir ku ew ê fikra xwe gihastiye. Ew fikirî heger rastî wî fikra xwe gastiye, lê wê çawa be? Lê karê lê ew pê re pê re jê pirsî. Lê heger ew bixwaze ku tu pê re herî? Heger ku herim tê bi min re bêyî. Îsko bi pirs bersiva wê da. Sîsê demekê fikirî û paşê got. Min carekê bersiva wê pirsa te daye. Saşa ji şabûna ji nav cihê xwe rabû û Sîsê hemêz kir. Sîsa min, Hêja ye ku ji bo te emrê xwe jî bidim. Ez zanim bi ku de jî herim tê bi min re bê. Min ew ji serî de texmîn kiriye. Lê tu bawer dikî ku ez herim? Sîsê tu hela min pak nas nakî. Ez deqekî bê diya xwe karê nikarim bijîm. De pak pak zû kincê xwe xwe ke şerm e û heviya wî nesekinî. Kinc û solê wî anî da ber. Îsko gotê, Sîsê tirseka têrekî min girtiye. Wextê diya xwe bibînim, ez nizanim ez ê çawa xwe xwayî bikim, çawa nêzîkî wê bibim. Hema wê demê karê li derê oda wan xist û îşaret da wan ku bira zû rabin. Sîsê heviya Saşa nesekinî bi terekî derket Dît ku karê û fata diya wê sifre danîne. Li ber derî dengê Reşîd û Efoyê bavê wê tê. Dengê avtomobîlê hat. Karê xwest ku rabe, lê qey bêjî dehê meriyan ew bi kursî ve girê dabûn. Fatê li wê nihêrî, texmîn kir ku ew tevev bûye, bi milê wê girt rakir. Wê demê li ber derî Reşîd bi Ûrisî silav dida mêvanan. Karê û Fatê derketin ber derî, Yevdokyayê mêrê wê û qîzeka biçûk mîna minminîka bedew li ber derî sekinîbûn. Karê ew nas kir. Dîsa ew Yevdokya wê salê bû. Tenê salên derbasbûyî tesîra xwe li ser sûretê wê hiştibû. Yevdokey dor berê xwe hundir dinêrî. Ji riyê wê dihate kevşê ku bêsebr e, bi yekî digere, dixwaze zûtirê bibîne. Ew ê ku karê dît, kela alavê ku di nava wê de berev bibû, da der. Ser sûretê wê yê qerqaş algevezî bûn, bû qûrîniya wê xavîte pêsîra karê. Kara! Kara! Ew ê demekê xurt karê bernedda, sûretê wê radimisa, Paşê jê pirsî, Lê ka Saşayê min? Çima ew ne li vir e? Ew ê karê ji hemêza xwe berda, li dora xwe, li çavên karê û yên li vir nihêrî, Saşa û Sîsê li pişt karê sekinî bûn. Yêvdokek tê dernedixist ew kî ye. Lê wextê ew li çav Saşa ket, demekê xurt herdan li hev nihêrî, Yêvdokê dûr ve li serî hetanî piyên wî, Li wî dinihêrî, qey nav û nîşanê wî danîne bîra xwe. Tenê dê nav û nîşanê zara xwe nas dike. Nav û nîşan ka kesekî din nizane. Nişkeva bû qêrîniya wê xavîte hemêza kurê. Sinok! Sinok! û hemêza Saşayê fire da dengê dê ye zirav û dilovan temirî. Saşa ku dema ewlin nizanbû çawa bikira, Niha alaveka germ ji sîngê dê derbazê wî dibû. Ewê jî dê hemêz kir, serê xwe berjêr kir, kire nav porê wê ye qîçek. Ber guhê dê de hêdîka got, Mama. Li vir geleka ew xeber nebîstin. Karê kurê xwe sekinîbû, ji devê kur cara ewlin xebera mama bihîst. Ewî timê ji karê re digot enê an jî dayê. Ew demeka gelekî zelûl bû. Bawer bikî gund hemû li ber derê karê berhev bibûn. Gişka ker lal li dê û kur dinihêrî. Yevdokyayê demeke dirêj li hemêza kur dernediket. Sîngê wê zû zû hildiket dadiket. Gişkan didît ku di hemêza Saşa de digirî. Ew ê serê xwe ji ser sîngê Saşa hilda, jêr ve li çavê wê nihêrî. Dît ku karê li rex wê sekiniye. Bi dezmalê hêsrê çavê xwe ziha kir. Destê xwe dirêjî wê kir. Jinên li wir sekinî, mêran jî xwe negirtin, bi dezmala çavê xwe ziha dikirin. Qîza Yevdoke biçûk di hemêza bavê de bû û rex Reşîd, Badalyan, Êvelînayê sekinî bûn. Li diya xwe dinihêrî û ew jî digiriya. Yevdoke karê û Saşa berda, vegeriya, li dora xwe nihêrî, karê texmîn kir ku hemû der cînar hatine, li wan dinihêrin. Kenê şabûnê û hêsir di ser çavên gişka bû. Yevdokey demekî li cimata berevbûyî nêrî, paşê qeybê jî ji tiştekî veciniqî û bi dengekî bilind got. Lê jina Saşayê min kanê? Got çavê xwe gerand, sîsê rex wan sekinî bû. Sûret û çavên wê sor bibûn. Saşa û Karê bi çavên xwe ker nîşanê Yevdokey kirin. Ew ê sîsê hemêz kir, hate riyê wê, demekî wê û bejn û balê nêhirî. Destê xwe yê çepê nav kêlka sîsêya zirav re bir û gotê. Sîsê ez navê te ji Seîdê şofêrê gundê we hîn bûme. Wî di rê de min re gilî kir ku Saşayê min sax silamet û li gundan e. Hefteyekî berê daweta wî kirine. Yîvdokayê ha Saşa ha li karê dinêrê û xeber dida. Nizanim çima di gotina Seîd de heşê min de min tu aha bedew texmîn dikirî. Lê bi kincên milekê li Sîsê nihêrî Sîsê jî wê. Kenya û serê xwe kire ber xwe. Yîvdokayê Sîsê jî anî di nav karê û Saşa de da sekinandinê. Li yên vir nihêrî, pêleka şabûnê yan nexuya qey bêjî hat li ser gişkan de derbas bû. Hemûyan nişkê ve destê xwe li hev xistin. Sîngê diya Saşa zû zû hildihat û dadihat. Pey dest lêvxistinê Yîvdokya kete milê Saşa û Sîsê çûne hundir. Lê karê bi dengekî bilind got. Gelê der cînarno, kerem bikin hundir. Cînar çawa zû zû berev bibûn, isa jî zû zû bela bûn. Her yekî hesîna xwe ye şabûnê bi xwe re dibir. Çend saet şûnda, di mala karê de mêvanên hatî û ew kesên ku malxê malê keremê xwarinê kiribûn, li dora sifira vekirî rûniştibûn. Yîvdokê, Sîsê û Saşa li kêleka xwe, karê jî kêleka xwe dinê dabû rûniştandinê. Ew mîna merivên birçî Ji Saşa têr nedibû. Zû zû li wî dinihêrî, destê xwe bi stûyê wî re dibir, pê şa dibû. Saşa xwe bi terekî digirt. Karê bin çavara wî dinihêrî hevekî vedibişêrî. Reşîd kas hilda ji cê xwe rabû. Şabûna me heftekî berê, îro dubare bû. Şikir destê dê û kur di pey salên dirêj gihîşte hev. Ev şabûn ne tenê ji bo dê û kur e. Ji bo me hemiyan e. Fikreka gelekî kûr û fere di vê bûyerê de heye. Ez naxwazim dirêj bikim. Werin em bi vê salxa ewlin bo saxiya herdu dayikên Îskenderê me. Bo saxiya wê û bûka wê malê ya helal rûbixêlî vexwin. Karê Yîvdokya, Saşa û Sîsê rabûne ser piya. Yên li ser sifrê jî tevayî rabûne piya, Yîvdokyayê destê xwe navkêlka kurê xwe re biribû. Bi destê dinê karê hemêz kir, pêşê karê ramûsa, paşê Saşa û Sîsê. Karê serê wê di ber de xwe bi zehmetî digirt. Ji kela dil alava germ lê hildikişiya. Nizanbû wê çawa xwe bigire. Xwe bi xwe jî tê dernedixist ji kumreşê an jî ji şabûnê. Pey Reşîd Badalyan Êvêlîna Rûbên re Kasildan xeberdana her de jî tesîreka mezin li ser wan hiştin. Bi taybetî Yîvdokeyê nikaribû xwe bigire. Çavên wê tijî hêsir bibûn. Wextê ku Badalyan di nav xeberdana xwe de dereqa wan rojên karê yên giran de şirove dikirin. Pesnê emekê wê mezin dikir. Ji wê hesîna giran hewa odê sincirî, gişka xwarin vexwarin jî bîr kiribûn, gudariya wan dikirin. Karê û Yîvdokê her du ciwanên bengî dinihêrîn. Xwişk û birayê min ê ezîz. Yîvdokê kas hilda, rabû ser piya. Nizanim çawa şikirdarî hesîna dilê xwe ji we re şirove bikim. Dilê min sa tije bûye, fikir rê nadine hev. Kê dê û bav e, rind zane keser çi ye. Di nava van salê buhirî de tiştekî rehetî nedida min. Gelo karî ku min zara xwe bawê hîşt û çûm, wê min rast fehm bike? Dibêjin ku dê zarên xwe avîtiye. Ew gotina miletên we ye, ez zanim. Di wî çaxî zarê xwe davêje ku her tişt ji qewatan wan der e. Ew salên gelekî giran bûne. Isa dibû rastî jî gelek dayikan. Zarê xwe davîtin. Wan nedixwest ku zarê wan ji birçîbûna ber çavên wan bizêrin û bimirin. Lê ji wê yekê nîbû ku min Saşayê xwe li ba karê hîşt. Ji min bawer bikin, kela xîretê û heyfhildanê rehetî nedida min. Paşê dilovaniya karê û xebata wê guman dida min. Min rast kiriye ya na, ez bi xwe jî nikarim bersiva wê pirsê bidim. Niha ew demekê ker bû, fikra xwe nîvcî hîşt, bîna xwe kûr hilşand, paşê dûmayî kir. Şikir ji vê gavê re, min çi tengasî dîtine, bira tenê bêne serê min. Çend cara min xwestiye ku bi paş de vegerim, bêm, bigihîjime kurê xwe û ez ê vegeriyama. Heger min bikaribiya. Hûn hemû zanin wan salên giran hatin çûyîn çiqas zehmet bûye. Dawiyê de ez bere bere hînî halê xwe yî giran bûm. Ez gihîştime pêş eniyê û min şer kir. Birîndar xilas kirin. Wextê şer kêm dibû me hevekî bîna xwe dikişand. Ez bi fikir û mitalê xwe ve dîsa dihatime Mêrgesorê. Timê gumanekê derdê min hevekî sivik dikir. Wekî hûn li dûrî şer in û zarên sêwî xayî dikin, mezin dikin yê ku bavê wan di şer de xûr rêtine. Ev cara didaye ku ez hatime vî gundî. Cara ewlin min tenê karê dît. Ev çend saet e min ku li wir we dîke mitirê dinyake nû ye bona min. Hê zanim hûn gişk pizmamê min in û ez di vî gundî de mezin bûme. Yîvdoka demekî xurt ker bû, sûretê wê agir alav girtibû. Dihate kifşê ku di nava fikrên xwe yî tevev de dixwaze ya sereke bibêje, bêje lê nedibû. Ez zanim di nav dilê karê û rehê wê yê mezin fire de çi diqewime. Ez zanim wekî hûn hemû hiviya gotina min in. Di derheqa qedera Saşayê xwe de Yîvdokê dîsa ker bû, serê xwe kire ber xwe, bîneka fire kişand, av dagirt, vexwar û bi dilovanî li karê nihêrî. Yê li vir bêsebir heviya wê bûn. Ka ew ê çi bêje? Gişkan texmîn kir ku fikrên hemberî hev nahêlin ew qirara xwe ye rast bêje. Pey xêlekê xurt dawiyê de Yevdokyayê got, Ji bo min jî, ji bo dêkî ev meseleke bi zehmet e. Lê xeleq be ku ez evê meselê safî bikim. Saşa şikir îdî mezin e. Ew bi xwe dikare qerarekî. Ew ê di vir fikra xwe dûmayî nekir, lê hemiya bihîst ku Saşa çawa ber xwe da, ji dê re got, Gelekî spas dikim, mama. Heger van salên giran Bi hezaran meriyan jiyana xwe neda bo serketinê, Yevdokeyê dûmayî kir. Karê û gelekî mîna wê jiyana xwe hindik hindik û dilop dilop da ku wê dîsa kela xwe negirt. Wê nemerd be ku keda karê bê bîrkirinê. Yîvdokê qultek av vexwar. Devê wê zuha bibû. Kesekî deng nedikir. Ew kela dilê dayikê hela derbazê rehe û dilê gişka bibû û hîvî bûn ku ew jina şilhetê wê çi bibêje. Saşa, kurê min, tu neyê şîretay. Kes nikare te ji kurtiya min derxe. Lê heger xûna bavê te yê remetî di tamarê te de dilîze, gere tu deynê xwe yê merivtiyê û camêrtiyê rast bînî cî. Paşê ez dixwazim ku tu bizanbî ku min nav û namûsa te, bavê te û welatê me bilind xweyî kiriye. Bira Gînacî û yên hazir min bibaxşînin. Min qerar dabû ku pey bavê te ez mêr nakim. Lê lê Gînacê rastî min hat. Ew nîbiya dibe ku ez mirî bûma û îro me hevdu nedîta. Derê me li ber we vekiriye û ne tenê ber we, ber hemû gundiya. A ev jî qedera min. Yîvdokya demekî ker bû dîsa dûmayî kir. Kê zanibû ez ê ji Ursêta dûr bêm, di vî gundê Êzdiya de mêvan bibim û aha bê serê min. Kê dikaribû texmîn bikira ku Nîkolayê mêrê min û Cemalê dergîstiyê karê wê bi tevayî dijî faşîstên devxûn şer bikin, bêne kuştinê û mexberekî de bêne weşartinê. Wekî me bi taybetî bixwesta jî aha nedibû. Qedera min bi miletê we re hatiye girêdanê. Ez ê dereqa vê yekê de gelek pirtûkan bixwînim. Kê bawer dikir? Xweyînge min e ezîz. Yîvdokya li karê vegeriya. Te ji bo min xwişkê zêdetir î. Bira te re siha dibe. Ji bo xatirê Saşayê me. Hemû rabûne ser piya û bi hev re ji bo karê vexwarin. Lê Yevdokyayê di axiriyê de got, Hefteyekî şûnda wê herine Ukraynayê li wî bajarî ku Cemal û Nîkolay bi gor kirine. Wê serê xwe kire ber xwe ku kela dilê xwe veşart. Ew hêjayê bîranînê û qedirgirtina bilind in. Ew çend roj bû ku hemiyan dereqa rasthatina dê û kur, dereqa karê û qedera wê xeberdanê de gişk metelmay bûn ku jiyan çawa qedera wan anîbû li hev re girê dabû. Di pey çûyîna Ukraynayê çavê Efo û Fatê li riya wan qerimî bû. Bêsebir dibûn. Gelo çima derengî ketin? Ne axir berê çûyînê karê jî ji wan re gotibû ku wê zû bên ji bo ku bigihîjine xebata xwe. Wê sibê wextê Fatê şixwel emelê malê kiribû. Dixwest biçiya teseliya mala karê bikira, nişkeva dengê avtomobîlê ber derî bihîst. Ew û Efo bi lez derketin derva. Karê şa û jîr ji avtomobîlê peya bû, Fatê Efo ku dîtin ew tenê ye gotin, Tu bi xêr û silamet hatî, lê çima bi tenê? Sîsê û Îsko li ku ne? Ew silamet in. Şikir silamet in. Ji Ukraynayê ew çûne Moskvayê, mala Yevdokyayê. Karê gilî dikir. Hûrmûrê xwe hilda, bi tevayî çûne hundirê malê. Birê Efo, xwîça Fatê, Yevdokyayê û Gînazê çi xizmet ji me re kirin, bi zar nikarim bêjim. Nedixwestin ku min berdin. Di wextê dîtin ez gerka bigihîjme xebata xwe, lê Îsko û Sîsê jî şandine Lenîngradê ku bi xwe re bigerin. Dê û bavê Sîsê ji şabûnê nizanbû çi bêjin. Ewqas tiştê gotinê hene ku ji we re bêjim. Gînacê mêrê Yevdokê mesela xwendina Îsko jî Sîsê jî safî kir. Ew ê li wir bijîn û bixebitin û wê demekê şûnda di Înstîtûta Moskvayê de bixwînin.